Ev ev xorteke li ser hespa xwe ye û li vî gundî gelek hesp jî hene. Ji Zozana tê ez barim ji xwe ev gund Zozan e. Ka tu ji ku têyî? Avê ez ji nav pez têmê. Ku jes çê bibe wê pezê we bimîne? Na avê pez namîne giştê min re têlef dibe. Ka tu çi dixwazî bêjî? Eva li gundê we jeotermalê cê dikin, projeya wê heye, hê çê nekirine, tu çi dixwazî bêjî? Lê avê gere çê nebe, zerarlî ye. Ê wele avê. Wele nabe. Şşt şşt ê wele avê. Were em herin pîrê jî pirsin. Pîrê zane xeber de. Ê avê zane. Pîrê. Merheba ji te re. Niha dibêjin ku li gundê we projeya JES'ê çêdikin, jeotermalê, ava enerjiyê çêdikin. Çima vê projeyê li gundê we çêdikin? Ê wele bro em nizanin. Em naxwazin, em naxwazin. Em gundê xwe nadin, gundê bav û kalê me ye, ê zav û zêçê me ye, em gundê xwe nadin bro. Em nadin, em gundê xwe nadin xelkê. Em gundê xwe nadin bro. Wê çi wê çi zerarê bide we ev proje? Ê wele ez hî da proja zerarê dihan nezanim çi ye. Em gundê xwe nadin. Em gundê xwe nadin bro. Em gundê xwe nadin kesî. Em erd û topraxê xwe nadin kesî. Em nadin birê me, em nadin ê. Tu li vî gundî çêbûyî li vir mezin. Vî gundî mezin bû me bav û kalê me mezin bûye. Em zav û zêj me tê de xwedî kiriye. Me tê de mal xwedî kiriye. Em erdê xwe nadin xelkî. Ha. Hûn ê ku de herin ku çê bikin? Ê wele em nezanin lê cî dêwere lê em sitarê em ê bimirin em li erdê xwe de bimirin ê. Em li erdê xwe nadin xelkî em erdê xwe têr nakin ê. Ha.